Ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve ragihand ku doh balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serokatiya Amerîka bajarokê Hecîn li rojhilatê Dêra Zorê armanc kir û serbar kir ku di encama wê êrîşê de 15 sivîl hatin kuştin. Heman ajansê da zanîn ku ev e çend meh in û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî tundtirîn êrîşan li ser taxên sivîlan li bajarokê Hecîn ku tenê 110 kîlometreyan ji Dêra Zorê ve dûr e pêk tîne Ya dawî jî ku şeva borî balafirên Hevpeymaniya Navdewletî careke din bajarokê Hejîn bombebaran kir û di encamê de 15 sivîl ku piraniya wan zarok û jin bûn hatin kuştin li gel ketina hejmareke birîndar. Ji aliyê xwe ve Birêveberê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan Ramî Ebdurehman ji ajansa France Press re tekez kir ku di encama pêkanîna operasyonên hevpeymaniyê li ser bajarokê Hejîn û Sûsê û Şef'a li gundewarê Dêra Zorê 14 welatiyên sivîl di nav wan de pênc zarok û pênc jin hebûn hatin kuştin. Li gelek ketina hejmareke mezin ji birîndaran ku rewşa gelek ji wan di metirsiyê de ye. Her wiha navborî da zanîn ku di heman deverê de di encama wan êrîşan de neh çekdarên rêxistina DAIŞ'ê hatin kuştin û diyar kir ku sedema êrîşa hevpeymaniyê ya vê dawiyê li ser bajarokê Hejîn hat piştî ku rêxistina DAIŞ'ê êrîşeke neserkeftî li ser bingeha deryaçeya bi ser hevpeymaniyê ve encam dan. Rejîma Esed dibêje ku balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîka di heyama meheke de sê caran bajarokê Hejîn bi çekên qedexekirî armanc kiriye û got, Ji destpêka destwerdana hêzên Hevpeymaniyê li Sûriyê bi sedan operasyonên esmanî li Sûriyê pêk anîne û di encama wan operasyonan de bi sedan welatî hatine kuştin.